Dihokî gelek daxwaz hene. Em li ser daxwazên wan yên geştyarî ji hêjayê Macid Seyid Salih cêgirê parêzgarê Dihokê bipirsîn. Bizanîn ev projeyên di planê de kengî dest pê dikin, plan çi ye bo Dihokê bi taybetî ser Kornîşê Sedda Dihokê. Ji hêjayê Macid Seyid Salih dipirsim li stûdiyê mêvanê me tu gelek xêratî ser çava. Spas. Em her du xelkê Dihokê ne. Em zanîn me Dihokiya çi divêt û çendîn sal em daxwaza çi dikeyn. Hikûmetê çi biryar daye bo van projeyan bi taybetî Kornîşê Sedda Dihokê? Aya biryar daye bihête cêbecêkirin? Zor spas. Çi pê nevêtin ew te amaje pê kirî ku daxwaza Kornîşê dikin xelkê Dihokê, xelkê parêzgeha Dihokê heqê xelkê parêzgeha Dihokê ye. Çiko Kornîş yanî geştyarî yanî ciwanî yanî vejandina ku bêjin ya bajarî ciwaniyeka zêdetir didete bajarê Dihokê û dewrûberê Dihokê. Hemî amadekarî bo hatîne kirin wekû tasmîm yanî dîzayn. Dîsa kar tête kirin nûke bo îtfakirin an jî kujandina erdî. Ew xelkê maf hey an jî mafê têçûnê hey tu wan erda de dîsa bêne qerebûkirin. Ev proseya ya berdewam e negehişte hêşta du mayekê. Dîsa budce jî bo hatiye texmînkirin, ne texsîskirin, bo hatiye texmînkirin. Çend e? Nêzîkî 20 milyar dînara ye, ev e bes bo nîva kornîşî, yanî bo rehekê kornîşî. Bi xwe çend kîlometre ye gebe yê te dirust Nêzîkî 4 kîlometre, zêdeyî 4 kîlometre. Çend sal dê pê çin temam bûnê? Temambûnê nizanî çiko carê heta nekevîte borê cîbecêkirinê de, adeten wextê kevîte borê cîbecêkirinê de wek tê bo kompanyekê tête îhalekirin hingê mudetê te diyarkirin pey wan rênimayet ku li ber destê me hene. Me daxwaza wî budceyê kiriye nêzîkî 20 milyar dînar e. Yani her du kar pêk ve rêveçin hem îtfakirina erdî و dîsa daxwazkirina wî budceyê ku me daxwaz kirî ku me bête terxan. Hîn çaverê çi bersivê ne? Em çaverê bersiva erê ne. Demekê nêzîk yan Em ji xwe piştrast in. Belê. Em piştrast in ku ev sala dê kar an jî ku bêjin destpêkirina karî hête encamdanê ev sala de. Qonaxa destpêkê hewa biryar daye ku çend bîtin? Qonaxa destpêkê me got 2 kîlometre, nêzîkî 2 kîlometre. Ev budce me daxwaz jî kirî her dîsa bi wan 2 kîlometre ne. Ji kîrê heta kîrê? Li dûr zivirê tenê her yani ku ew kesê şehreza her cihê ku bendav hatiye girtin destê rastê ew dernûke dest pê ke heta biçite du weka seddê qonaxa duê destê çepê ye dîsa heta zivirê te ve ew cihê min gotî ku du weka seddê. Baş e. Ev e demekî de lê dirustkirina wê parka mezin ya serê Çiyayê Zawa jî pêşî çend rojan hate behskirin û ew parka diya li destpêka Dihokê eva sînae hatiye rakirin bo dirustkirina wê parkê ew çi lê hatin? Îman Xan ez min careka dî jî te behsa wî parka serê Çiyayê Zawa kir. Ne li Çiyayê Zawa. Merak dilê min da. Ji bîra Çiyayê Zawa ya destpêka. Ez li adresê înwanî bû te dirust kim. Ew yê li Alûka yani li tuwa Şehrezoyê berî zalgeha Alûka li destê çepê cisrê Alûka li destê çepê dikevîte wî milî. Ew kaj û ew cihê ku dibêjin yê di beyar te dîtî wekî xabeyekî ne. Ew park kevîte wêrê nêzîkî 200 donemê erdî ne. Razîbûna hatiye kirinê nûke em ê proseya tenderînkê encam deyn û li van nêzîka dê berê binyatî bo hête danandin. Ev hewalekê xweş. Hem bi wê hem jî bo ew ê parka dîsa ya sînaa berê an jî pîşesaziya berê ew jî pare bo hatiye texsîs kirin. Van nêzîka dê berê binyatî bo hête damezrandin. Ev e du hewalê xweş. Hewalê sê jî yê xweş yê birêkê. Van nêzîka berê binyatî dê bo hête danandin. Zor baş e. Hewalê siyê yê ku dîsa cihê dilxweşiyê ye. Rûbarê hişkerû ye. Yê ku bûye ku bêjin êk ji mianatê di xelkê parêzgeha Dihokê, nexasme xelkê bajarê Dihokê. Yê ku berî du meha jî ew karesat û ew bûyer çêbûyîn û qurbanî hebûn û gelek xelk zerer û ziyan vê keftine. Ew rastî bîtin di wextî de ev proje bi kompaniyekê hatiye îhale kirin. Bes ji ber nebûna parey an jî qeyrana dareyî kar tê de hate rawestandin. Nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê berê serokê hikûmetê Piştî vê bûyerê hemî pêk ve gelek ser xet bûne, ser hêl bûne ku ev proje diviya bête temam kirin. Pare bû hatiye texsîs kirin. Van nêzîka dîsa dê ew jî dest bi karê hête kirin. Rîbarê hişkerû ji kîrê heta kîrê dê hête çêkirin? Rîbarê hişkerû ji geliyê Bêsirê heta ku Alûka. Ji geliyê Bêsirê heta Alûka. Bi êk qonax? Heke ew ez têgihiştîm carê bi du qonaxa ye. Qonaxa ewilî 8 kîlometre, qonaxa duê 8 kîlometre. Çika 16 kîlometre. Yan jî heman plan e? Hindek destkarî planê de hête kirinê, çi pê nevêtin. Çiku ev karesata ku çêbû an jî ev lehya ku çêbû hecmê wê gelekî mezin bû. Renge li dû vê hecmê pêdivî an li dû hecmê wê lehiyê nehatibîte dîzayn kirin. Duhî jî kombûnek bi serperestiya berêz parêzgarê Duhokê gel layênê peywendar li kûçka parêzgehê an jî li dîwana parêzgehê hate encamdan. Tefasîlê wan wî projeyê û dîsa yê wan gorankariyê ku pêdivî ne bêne kirin yê hatîne encamdan. Yanî dîzayn temam bûye, biryar li ser hatiye dan. Biryar li ser hatiye dan, pareyê bo hatiye texsîs kirin. Her wekî min gotî tenê ya may ew karûbarê teknîkê gel kompanya kevin bihêne bi dimayekî Ev salek di dest pişûlî ken pêşî dîsa zivistan ser da bêtin. Çi pê nevêtim nêzîktirîn wext dê berê binyatî bihête danan. Û çend Yani teyva şeş da dê berê binyatî bihête danan. Zor baş e. Ev te sê hewalê dixweş. Wala ez tehemilê nakem ha yanî. Ev sale pêşî zivistanê dê berê dê dest pişûlî ken. Qonaxa yekê kengî dê xilas bît? Qonaxa yekê min gote te heta îhale nebît bi kompaniyê çiku îhalê de mudetê te diyar kirin ku ev kompaniye dê çend wext şûlê xwe ket. Zor baş e. Erê ew xaniyê dikevine ber hişkerû çawa? Ew xaniyê diketîne ber hişkerû manê ew bûn hemî wextê lehî çêbûy berî du meha nozdey sê bû berî kêmtir ji du meha. Hemî hatine qerebû kirin. Yani qerebû wekû çi? Wekû harîkarî. Çunke em neşên bêjin qerebû. Qerebû babeteke û harîkarî babeteke. Ji ber ku xelkê Duhokê bûye û xelkê wekû bêjin hejar û destkurd bûne her çende zêde gavê jî bûne bes hikûmeta Herêma Kurdistanê, îdara parêzgeha Duhokê, piştevaniya Encûmenê Wezîran han harîkarî bihate dabînkirin. Hîn agadar in wekû ragihandikar berêz Cenabê Serok Barzanî dîsa piştevaniya cenabê wan dîsa harîkarî bû hate kirin, şiqe bi wan kirîn we navmalî kirî, harîkarî bû kir, nûke arîşa zêdegaviyê li ser tasmîma ya hişkeroyî nema. Nemaye, xilas bûye. Ew arîş, ew arîşa çareser. Zor baş e. Çi planê dî hene bo cêbecêkirina projeyên dî di senterê qeza Duhokê de ji bilî derve? Li ev e Proje te ku bêjinê gelek giring û stratejî bûne. Belê. Çi pê nevêtin. Proje dîtirê cade û kolan û rêkxistina bajêrê ya berdewam e. Rojane û berdewam şûl tê de tekirinê. Çi ew ê dikevne yani nidikevne dikolê çi jî ew ê şûl tê de tekirinê çi jî ew ê temam bûy. Ev ê dê berdewam bîtin. Parka da, cada û kolana bo her bû zanîn Van du sala de, van kêmtir ji sê sala, pitir sed kîlometre cade û kolan li nav bajarê Duhokê hatine. Zor baş e. Mamosta Macit, siyaretîka eger tu çûbiyê ew xaniyê nîhatîne avakirin rêka we geleka xirab e. Hêşta nehatîne çêkirin. Siyaretîka? Bêsirê bibûre. Bêsirê. Bêsirê. Rêka we geleka xirab e. Yanî eger bo nimûne seyareka bilind nebîtin, zehmet e tu bişêyî biçiye wa gira, wa dolo nihala. Wê rê dikengî çêken. Gelek cara meselen xelkî ez bi xwe ya dîtî pisyar min diken aya hîç planek heye bo çêkirina va kolana? Xelkekê zêde yê lê dijîtin, avedaniya hey. Boçî heta nûke nehatîne qêrkirin? Te behsê cade û kolana ye. Belê. Ewa rastî bîtin bê sirê hêşta neketiye bi diristî di nav sinorê bajarvaniya Duhokê de. Çi pê nevêtin heqê wan e neketibine di nav bajarê jî de nav sinorê bajarvanê jî lazim e cade û kolanê wan bêne çêkirin. Plan bi wan jî heye. Ev sala budce pere pêdanê de. Ew nahêne bê baharkirin hindek cade û kolanê wan jî dihêne. Yani ev sala cade kolanê bêsirê jî. Planê çunku ew şejî gotinê ye ku parê pere pêdanê yê hemî parêzgeha hêşta bi diristî nehatiye diyarkirin. Ekê hatibîte diyarkirin jî hêşta razîbûnê pêdivî bû nehatîne kirin. Berî du roja jî me kombûnek hebû gel nûnerê Encûmenê Wezîran gel qaymeqam, berêzên qaymeqam ku em bizanin hissa parêzgeha Duhokê çend e, dobihête dobeşkirin ser qeza û nahiye gêrey jimara ku bêjin serjimêriya an jî danîştûyê her deverekê tête dobeşkirin. Çi pê nevêtin? Bê sirê jî dê îşo bîtin ku ber wê planê bikevîtin. Ew tenderê tenê hîn dene van kompanya eya navxwe ne hewe çi planek yan biryarek bû destê karê navxwe heye? Me rênimayê teyên Îman Xan, rênimayê jimare du yê 2016 Wezareta Plandarê ne ku ev e rênimayê ku bêjin yê ez çêm bêjime tê navdewletî ne ta radeyekê yanî Iraqê ne em dîfon rênimaya çi? Wextê razîbûnê pêdivî yê Encûmenê Wezîrên Wezareta Maliyê têne bûmetê ser her projeyekê piştî hingê têne ragihandin dîfo rênima tête îhalekirin bi ew kompanya ku kêmtirîn biha havêtiye tenderê. Belê. Zor baş e. Pirsiyara min a exîrê bila ser. Parzîngeha bît an jî ew kêlgeyên ne destûrî yên naftê li sinorê parêzgeha Duhokê. Ew çi pêngav havêtine û çi hatiye kirin û çi dê hête kirin? Te behsê Koşê ye. Belê. Devera pîşesaziya Koşê. Carê yê tatîne rawestandin ta radeyekê. Bes pa sed sedê ne hindek kar tê de tê kirinê. Me ew pêdivî bîtin em me gelek car daxwaz kir dubare rêka dîsa kenalê hewe daxwaz kirin. Duhok pêdivî parzîngeheka an jî palavgeheka nimûneyî ye. Ji bo hindê ku em bişên wana jî ta radeyekê an jî binbir bikin nehîlne ser erd. Yanî carê neşên biryara bin Me biryar girêdaya bi wezî ve eger em bişên em palavgehekê bi dest xwe bixîn palavgeheka nimûneyî wekî ev li Hewlêrê hey dê pitir şên dê bi salhêtir şên. Hîç rênima hatine dan bo cêbecêkirina bo cêbecêkirinê yan jî kêmtir ziyan Rênima tu zanî ew dayret dayret peywendîdar rojane ku bêjin seredana wan dikin. Jîngeh e, desteya jîngehê ye ku rêveberiyek me ya hêl Duhokê saxlemî ye, layanê diyê peywendîdar in hemî rojane seredana wan dikin. Belê. Bes dîsa dîf wan Muwasifata an jî dîfan merca nîne ew ê ku me divêt. Hêjayê Macid Seyîd Salih Cêgirê Parêzgarê Bes pa ez babetekê dî jî bêjim madem her ser proje projekê dî jî girîng mabeyna ba Edrê heke hîn şehrezane heta ku Duhokê li van roja dê berê binyatî bo hêta darandinê ku ew jî projeyekê stratejîk rêk e rêka rêka ba Edrê diryana ba Edrê Elqûşê ji wê re heta ku seytera êtîtê dibîte du sayt Wa li van roja dê berê binyatî bi hête dan. Ser xêrê bîtin. Ew jî dê yanî bi şikilekê gelekî hendesî û teknîkî û rêk û pêk dê hête rêkxistin û çêkirin ku dê bîte egerê wê çendê û îşallah rûydan kêmtir lê bihên û rêk nêzîktir lê bihên. Bi wê hîviyê îşallah her bi mizgîniyên xweş hewa bibînîn hêja Macid Seyîd Salih cêgirê parêzgarê Dihokê gelek bi xêr hatî. Ser çawa. Spas spas. Ser çawa.